کاروانا امیدیا الحیا کو هر سال گوشت قربانی دید مالباتین فقیر او خودی محتاج خباتین خوین ای سال به ناوی بلا قربانی و به هیوی دادست میکرین سروکی کاملا کاروانا امیدیا الحی محمد سالی güzel ifade کرد معنی قربانی نیزبونا خودیه و به دستخستنا حسکرناویه هر وا شکراج خودی رایه قربان دهندر خدا هم جبو فردان هم جبو جوا که گلک فایده اند حبینه mümin vaqta qurbanê parve dikin nêzê hevdû dibin. Qurban şiar û nîşaneya İslamê girêdayîna bi Xwedê re ye, îbadetek malî ye. Müslüman wexta vê îbadetê bicîhtîne, tabiê sünneta Cenabê Pêxember dibin. Güzel derheqê xebatên Xwedê jî agahî û malumat da û wiha got. Demsalek dina pîroz nêz bû. Divê mehê de îbadeta qurbanê tê bicîkirin. Me jî bi vê şûrê ji ber mesuliyeta xwe bi navê bila qurbaniyên we bibin hêvî xebat da dest pêkirin. Di serî de li êlihê, li dunyayê li gelek cîhan, li bîst welatan me amadeyiyê xwe bi temam kiriye. Güzel li dawiya beyana xwe de bang li xêrxwazan kir û derheqê buhayên qurbaniyan de agahî û malumat parve kir. Ew me kerwana umudeya êlihê bi şûra îbadetê ev 16 sala alîkariye li Xwedî muhtacan dikin. Îsal wekaletên xêrxwazan em ê li gor şert û mercên paqijî û tedbîrên şewba koronayê şerjê bikin. Paşê goştên qurbanê em ê ji xêrxwazan re belav bikin. İsal bedela qurbanê li hundirê welêt 1205 lîreyê. Li derveyê welêt berdêla qurbanê ji 705 lîreyê dest pê dike. Xêrxwaz dikarin bi xwe werin biroya komelaya me û vekaletên xwe bidin. Her wa bi telefonê jî dikarin vekaleta xwe bidin me. Bilinciyle geçen 16 yılda yardımcı